Newroz ji bo gelê Kurd em em dibê rojekî nû ye. Em yanî nûbûnekê em çêdikin bi xwe re û bi yanî bi dinyayê gişî re. Dinya û alem zanin ku îro 21ê Adarê Newroz e. Dinya û alem hemî pêkhate ye ew jî bi me re li Ewropa seranserî cîhanê bi me re vê rojê ew jî kê pîroz dikin. Bi rastî Newrozên berê û Newrozên îsal cudahiya wêna heye. Demên berê Newroz girêdanik bû. Em gelekî bi Newrozê girêdayî bûn. Rixmê ku şidet, lêdan, girtin, şehadet di rojê Newrozê de ji bo Newrozê û derketina Newrozê nîzama Be'es hebû. Yanî me ew qeyse şidet û zehmetî me dikişand û rixmê wê jî em derdiketin. Em hîn tilabê dibistanê bûn, em şagirt bûn dibistana di, me digotin ku hûn derkevin adê rojê yanî gerek em em we ceze bikin. Rixmê wê jî em derdiketin û em dihatin me cezeyê xwe jî dixwarin ji ber bela ku em Kurd in. Neqebûlkirin hebû. Ti carî nîzamên Be'es wê Kurda qebûl nekir kêleka xwe. Ji ber wêna çi lazim e gerek em tekoşîn û berxwedana wê bikin. Çi hişt ku Newroz bikê roja îro? Berxwedanî û tekoşîna gelê Kurd e. Bi hezaran komkujî, bi hezaran ferman, bi wekî Helebca, wekî bi hezarê fermanê ku serê Kurda rabûn lê ema Kurda serî netewand. Her sal her sal Newroza xwe em di rojayê de em pîroz dikin rixmî heme êrîş û şidet û lêdan em Newroza xwe pîroz dikin. Em nahên ev rojaya yanî bê îmhakirin. Ji ber wê najîkê em gelekî girêdayî Newrozên berê hişk got îro em aneka em serbest bi alê xwe, bi rengê xwe, bi zimanê xwe got em îro em em pîroz dikin. Dema got agirê Newrozê wextê em vê dixin bi rastî hestekî nayê wesifdan. Yanî em em him girî ye him kêf e. Peyama me ji bo Newroza 2026 ji xwe di bin navê Yekîtiya Gelê Kurd dirûşmeya îsal Newroza îsal gerek em gelê Kurd yek bin, heger em ne yek bin wê dijmin wê rast rast wê bê me tune bike, siyaseta ferq tesid yanî me me bela bike wê ew ê bê li ser keda me rûnê lê ema em ê rê nedin. Em îro em dibînin Yekîtiya Gelê Kurd em kêfxweş in vê gavê ku ev gava dîrokî hat avêtin gerek zû di ev gav hate avêtin lê ema di rewşikê di di êrîşên Dêr Hafir û Şêx Meqsûd wa di di şehadeta Ziyad Heleb û rêhevalê wî di ev gavaya hat avêtin gelê Kurd bi hezaran li Bakur li Başûr li Rojhilat li Ewropa bi giştî Kurdê me yê ku ji dervî welat jiyan dikin. Em bi yanî bi hestikê, bi coşikê mezin derketin qadan, gotin na em Rojava diparêzin, gerek tade Rojava neyê, em giş pişta Rojava ne, em Kurd îro em giş yek in. Hat isbatkirin û dinya û alemê jî dît ser ragihandinê dinyayê alemê yanî dinya û alemê hêz ji Kurda girt got ev Kurd ev qesî wilo xwedî hêz in, xwedî qewet in, ji a xwe danakevin. Berxwedanî heta dawî heta asta şehadetê lê ema gava paş navêje. Hêviya me Newroza îsal 2026 hêviyê me gelkî mezin in. Kurdistanekî serbixwe, azad em ser axa xwe jiyan bikin.